Di salvegera rizgarkirina Reqa de temaşevanên hêja ji destê DAIŞ'ê, hûn dizanin Reqa demekê paytexta DAIŞ'ê bû. HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk tekez kir ku ew êdî rê nadin bi tu awahî teror vegere. Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk bi munasebeta 8 saliya azadkirina Reqa daxuyaniyek belav kir, tê de eşkere kir ku niha Reqa êdî hatiye rizgarkirin, êdî bûye sembola rizgar û jiyana hevbeş ya xelkê wê deverê. Mazlûm Ebdî jî fermandarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk li ser platforma X nivîsand, heta roja îro ew pabendî şerê li dijî terorê ne û xurtkirina aramî û ewlehiyê ji bo Sûriyeke yekgirtî û ewle ji hemû xelkê wê deverê re ew ê bi her awahî li dijî terorê kar bikin. Min behsa Hêzên Sûriya Demokratîk kir, Kurd jê çi dixwazin temaşevanên hêja? Kurd ji Hesedê çi dixwazin? Hesedê niha hêzeke mezin e li Rojavayê Kurdistanê û li Bakurê Rojhilatê Sûrî. 100,000 şervanên wê hene. Yani ji artêşa Sûrê jî bi quwettir e ji xwe re hesab bikin. Daxwaza Kurdan ev e. Dibêjin çekên xwe teslîm neke. Bi wan çekên di destê şervanan de Kurd dikarin mafên xwe di destûra Sûrê de garantî bikin, misoger bikin. Rûdawê nerîna hinek welatiyên xelkê Hesekê di derbarê danûstandinên Hêzên Sûriya Demokratîk li gel hikûmeta Sûrî nerîna wan stand. Kurd çi dibêjin? Dibêjin federalî daxwazeke netewî ye, nabe dest jê bê berdan. Divê mafên gelê Kurd di destûra Sûrî de were garantîkirin û dibêje em qebûl nakin HSD çekên xwe deyne. Çi kesê ku here Şamê û gift û go digel hikûmeta Şamê bike, ez dibêjim belkî sixinayetê ji federaliyetê nekim. Yanî federaliyetek daxwazek netewî, daxwazek milet tevayî ne daxwaza kesayetiyekê û yan partiyekê û yan deverekê ye. Ev daxwaza milet giştî ye û evana xetên sor in û gelek xwe li ser van xetana neqebêzin. Qesedê di van dan û stendina de em jê tê xwestin ino tenazilê li ser mafê miletê Kurd neke û doz bike ino mafê miletê Kurd têkeve destûra Sûrî de. Ji ber Îro ro mafê miletê Kurd di nekeve destûra Sûrî de sibê sibê wê wek dema berê tadiye li miletê Kurd bikin. Em wilo qebûl nakin. Qesedê me temsîl dike hemî Kurdê Rojava û bi hemî mukewînatê xwe. Hêviya me ji qesedê heye tenazil neke ji xetê sor. Yek jê danîna çekê em qet qebûl nakin çek bê danîn. A di dua ji heqê me Kurda ke em îro dibêjin Sûrî ji mukewînatê Sûrî re ye. Sûrî heseta hemî Sûrîna ye. Bi Kurdê xwe, bi Erebê xwe, bi hemî fîatê xwe. Divê heqê Kurda di destûrê de bê nivîsandin. Û em bi hêvînê Qesedê ji ser a xwe bimîne û ew keda hezarê şehîda û birîndara û dayikê şehîda û zarokê şehîda keda wan li erdê nemîne û Qesedê li ser hêza xwe bimîne û çekê xwe daneyne û Qesedê ji mafê federaliyê danekeve. Îro federalî em dibînin xeta sor e. Miletê Sûrî îro bi tevayî daxwazê wî jiyanek azad, serbixwe, bi federalî, bi biratî em ê bi hevdû re bi aramî em ê bi hevdû re bimînin. Baş derhêner ez daxifîm biçim sê kamera sê li wê derê yan li vir bim ev jî kamera du ye ji bo ku temaşevanên me kamerên me nas bikin. Ew sê ye ev du ye. Diçim Bruksel Husên Omer şîrovekarê siyasî li gel min e ji nêzîk ve rewşa Rojavayê Kurdistanê û Hesedê jî dişopîne. Kek Husên bi xêr hatî dema te xweş be. Spas nê bi xêrê de be. Hesedê yanî pirsa ku her kes dixwaze bersiva wê bizanibe bi rastî. Wê çekên xwe radestî artêşa Sûriyê bike yan na? Na. Teslîm nake? Kurt kurmancî na. Teslîm nake, na. Teslîm nake. Hesedê ji ber gava teslîm bike. Hesedê her tiştê xwe winda dike. Yanî statuwa xwe winda dike, temsîlbûna xwe ji bo miletên herêmê winda dike, nasnameya xwe winda dike, keda ku ev çendê sala ye hatî kirin li himber terorê wê winda bike. Ji bo yekê Hesedê ne mumkin e çekê xwe dane. Baş e. Çekên xwe daneyne Hesedê. Wê bi çi rengî di nava artêşa Sûriyê de cî bigire? Yanî edî îhtîmalek yanî tê çaverêkirin ku heta dawiya vê salê edî HSD bibe beşek ji artêşa Sûriyê, bibe beşek ji wezareta navxwe, bibe beşek ji sîstema berevaniya Sûriyê. Mekanîzm çi ye Kak Hesên? Niha çend cor cor tişt têne gotin. Yanî bi rastî pîlan pîlan ji bo HSDê pir têne danîn. HSDê pîlana wê eşkere ye ku bimîne wek rêxistinekî, wek laşekî bi serê xwe girêdayî bê bi bi Wizara Dîfaa Sûrî ve wek çawa pêşmergên Kurdistana Azad niho hene ew jî dixwazê bi wî rengî hebê. Ev HSDê nêrîna wê ye. Nêrîna Tirka heye dibêje divê HSDê çekê xwe ji binî danê. Nêrîna Hikûmeta Şamê heye ya demikî ew dibêje divê HSDê em guftogo bikin lê yeko yeko heger tevlî bibin wê baştir bê ji me re lê vê dema dawiyê niho ber hinek tişta hatine dibêje yanî bila serokatî destê me de bê erê serokatiyê yanî fermandarên Hesedê hinek ji wayê bimînin lê fermandarê ku em jî wa rêkin li ser Hesedê cih bigirin divê ji me bin hinek ji wa jî nizanim nê vê de jî gelek lê pîlana herî giring yan jî proja herî giring ya Bîntagon e niho gor yanî bihîstina min jê re Bîntagon Pîlanekî wek ya pêşmerge. Tirk niho dixwazin ew jî bibin xwedî xwedî bandor di hundir HSDê de yan jî bi HSDê re têkiliyê Tirka jî hene, danûstandin di neqeba wa HSDê de hene lê hinekî ewa xwe giran dikin vê demê bi taybet jî Hakan Fîdan lê di aliyê dî de ez bawer dikim niho danûstandinek heye wê bikin hinek encama. Tirkiye mecbûr e Amerîka çi dixwaze ji bo Sûrî eger hinek berjewendiyê wên werin parastin wê bike, Tirkiye mecbûr e bike, rewşa Tirkiye jî gelkî aloz bûye bi taybet jî piştî hilbijartinê li Qubrusê çêbî yanî miro dikarê bêje çengekê Tirka şikest niho. Êdî nema dikarê wek berê her tiştê xwe ferz bike ser herêmê. Ji xwe niho Îsraîl jî wek xuya dike ala xwe hildaye. Êdî nema ji Tirka re qebûl dike. Yanî va demê taliyê ew tewanbariya wê ku piştgiriya Hizbullah dike yan çeka dide Hizbullah ev meselê wê gelkî guro germ bike û Rojava di vî alî de Kurdistan bi tevayî miletê Kurd wê feydê ji vê meselê bibîne ez bawer dikim. Îhtîmal heye meselen Çûna leşkerên roj tê gotûbêj kirin. Wê rojê berpirsekî ENKS'ê li Şamê digot, dema pêş de edî ew ê were ser masê, were gotûbêj kirin. Yanî wê rêj bû leşkerên roj, pêşmergên roj were vekirin ku derbasî Rojava bibin? Yanî wê Amerîkî, Tirk, hikûmeta Sûriyê, HSD'ê wê qebûl bikin? Niha pêşmergê roj tu Îşê Emrîkî ya û hikûmeta Sûrî pê tune ye. Xortên xort û qîzên Kurdên Rojava ne. Ji heqê wa ye bi rastî heger bixwazin werin parastina vê herêmê bikin ji heqê wa ye. Lê tiştek jî heye ev pêşmerge girêdayî ne bi serokatiya pêşmergên Kurdistana Azad ve. Ew divê qerarê bistînê. Niho berpirsyarên ENKSê tî îşê wa eşkere yanî mirov bêjê lo tiştekî wa û û pêşmergê roj pevre tune. Mesele girêdayê di navbera HSDê û Pêşmergên Kurdistana Azad de têkiliyê di navbera wa de heger bikin encamekî ez bawer dikim pêşmergê roj dikarin wek laşekî. Statû li ku derê dimîne? Yanî niha eger HSD tevlî artêşa Sûriyê bû, rêveberiya xweser dimîne, namîne, statûyeke Rojavayê Kurdistanê wê çê bibe, yanî eva rêve yanî ev ev statû wê berê wê li ku derê bê piştî ku yanî hêzên Sûriya Demokratîk bûn beşek ji artêşa Sûriyê. Na yanî wê bi çi rengî bibe yan miletê Kurd ez li Ewropa jiyan dibim we dibînim çi nêrîn ser miletê Kurd çi nêrîn ser statuwa Rojava jî û ser Kurdistana Azad jî li Başûr nêv miletê dinyayê de yan jî bi temametî siyasetmedarên dinyayê jî yanî çi li Ewropa bê çi li Amerîka bê nêrînekî gelkî erênî ye. Ji bo yekê cem wa wê tişkî gelkî giran bê ku pişta xwe bidinê. Bi taybet jî gelek xelkên xwedîdamîr û wijdan yê dîtine ku va kesa bi hezara şehîd ber wê axê de dane. Ji bo yekê tirsa min bi wî rengî nîne. Ez yekî ne zêde yanî keyfxweşê demê pêş im her tim nêrîna min piçkî reşî tê de heye lê niha ez gelkî dibînim ku Rojavayê Kurdistanê statuwa wê Eger tiştê heyî hemî jî nemînin, lê sedê not ji wê ji wa tişta bimînin û mafê Kurda jî wê di destûra Sûrî de mecbûr in hikûmeta demikî ya Sûrî heger bixwazê bimînê, heger bixwazê berdewam bikê, divê meselê xwe bi Hesedê û miletê Kurd re çareser bikê û li gor zagonên nuh werin danîn, ew zagon mafê miletê Kurd, heyîna miletê Kurd, çareseriya Mafê miletê Kurd tê de werê danîn û bi rengekî ku miletê Kurd çawe dixwazê. Gelekî spas mala te ava Hisên Omer şîrovekarê siyasî ji Bruksel. Spas ji we re. Li gundê Ankalê, gundekî nahiya Şiyê ye, welatiyekî Kurd ku nehîşt kesek zeytûnên wî talan bike bidize, ew kurê xwe hatine girtin. Cêdereke taybet ji gundê Ankalê ji Rûdawê re got, doh bi şev, yanî doh roja yekşemê bi şev dema ku welatiyê Kurd Hisên Mistefa Xelo nobedariya zeytûnên xwe dikir, Hejmarek çekdar çûbûne diziya zeytûnên wî. Dema wî dengê xwe li wan dizan bilind kiribû, wan teqel wî kirin. Wî jî çifta xwe rakir, çifta nêçîrê û ew çekdar dabûne ber guleyan. Çekdarek birîndar kir. Kesên ku xwestibûn zeytûnan bidizin sê çekdarên grûpa Emşat bûn. Jêdera Rûdawê vê yekê dibêje. Piştî bûyerê Çekdarê diz yê birîndar ji bo nexweşxaneyê hatiye rakirin û welatiyê Kurd Husên Mistefa û kurê wî Mistefa Husên ji aliyê hêzên emnî yên hikûmeta Sûriyê ve hatine girtin. Her wiha her du çekdarên din yên diz jî hatine girtin. Konsulê Sûriyê li Dubay Ziya Zehreddîn ji hikûmeta Sûriyê veqetiya. Ragihand ku hikûmeta Sûriyê sûcên mezin li Swêda pêk anîn ji ber wê kê êdî ew di nava wê hikûmetê de namîne. Ziya Zeynedîn dibêje ew sûcên ku li Swêda hatine kirin ji aliyê HTŞê ve û bi hevkariya DAIŞê hatiye kirin ew dibêje. Ziyad Zehreddîn gihîşte Almanya û daxwaza mafê penaberiyê, daxwaza licûê kir û li daxuyaniya wî guhdarî bikin. Karê me yên li çiyayê Paşan ên birêz hin ji destpêkê ve biwerin û hemû ew qehremaniyên ku têne kirin em li gel we ne. We dîroka kal û bav û kalan vegerand. Bi rêya kar û xebat û têkoşîna we û qehremanî û lehengiyên ku hûn dikin, kes û karên hêja Sweyda rastî êrîşeke barbarî û tawana komkujiyekê û û tawaneke gelekî mezin bi rêya Desteya Tehrîr Şam bi ku hikûmeta nû ye, her wiha li gel alîkariya rêxistina DAIŞ'ê ya terorîst û li gel grûpên eşîrên Bedû ku êrîşî Swêdayê kirin û ev jî wê kîndariyê dide xuyanê. Amadekarî ji vê êrîşê re hate kirin ji bilindtirîn asta pileyên hikûmeta Şamê her wiha li ser asteke berfireh ji alîgirên wê ve hate kirin. Lê hûn ey kesûkar û xelkên me yên hêja, dengê we gelekî hêja bû û ku we daxwaza mafê çarenivîsê kiriye û ez jî dengê xwe tevlî dengê we dikim û dibêjim paşeroja muhedî. Mujahidînê Dirûz di dest wan de ye bi rêya serkirdayetiya wan û bi taybetî bi birêz Şêx Selman Hikmet El Hicrî û ji ber ku mafên mirovî ne cihê bazaran e û aliyên ku guhdanê didine mafên mirovan pêwîst e ku dorpêç ji ser Swêdayê bê rakirin û Ew kesên ku hatine revandin bêne vegerandin, ez xwe dibînim ku ez vê desthilatê de namînim û ez di hemû karan de xwe vedikişînim û ez bi hêvî me hûn welatekî azad û hêviyeke baş bibînin û.